Temaşevanê me, em li gundê Til Ebûd e. Em dixwazin dikî dîroka vê gundê jî nas bikin. Lê me nerîn û gelekî xweş e, rû derketiye. Me xwest rû navbera gund em bimeşin û behsa dîroka gund bikin. Lê kesayeta em bijîn vê gundî jî ew jî me rane spasiya wan dikin. Em ê niha destpêkê navê wan pirsin. Merheba. Merheba, çawa? Navê we bi xêr? Abdulselam Abdullah. Ser çava. Navê te bi xêr? Ferhad Sadûn Ebû Ciwan Muxtarê Til Ebûd. Ser çava. Navê te? Muhammed Tirkî. Niçirvan Ferhat Simo. Niçirvan? Ferhat Simo. Tu çend sal muxtar bû? Wala ji 96 de kevne. 96 de. Ev gund di 53 de hatiye avakirin. Gund milkiyeta wî a Ebdilkerîm Rustem Axê Kîkan e. Di 53 de ev gund ava bûye û şeş heft mal pêr hazir bûne di vî gundî de, avakirina vî gundî de wek wê Sadûn Mihemed Simo, Elî Derwîş Şêxo, Ebdilkerîm Ûso Hesen, Hemad Etêwî, Ehmed Silêman Şêxo, Mihyedîn Şêx Mihemed, Mihê Şêxo Osman jê re digotin. Evan kesana destpêkê di gund ava kirine. Gund di destê axê Kîkan dimayî heya 66 a. 66 a di dewletê destê xwe danî ser gund. Bi mûcib qanûn islah zîraî erd ji wan stendin. Mesaheta erd 12,500 donim erd e. Gund ji wan stendin bela kirin li felaha. Ji ku derê heya ku derê sînorê we? Sînorê me ji alî çiya de sînordaşê me Mi'yaş û Cideyda Mîrzon e. Ji alî xerbî de Goliyê û Mala Ebasê Silo û Zêdîn e. Ji alî qubledî jî Xirbiti Debça û Erdê Zêdiyê ne ew jî. Û ji alî şerqî jî Xirbê Dexîl û Şor e. Ev gund di 66 a de hat stendin ji Mala Axê, hat belakirin li Felaha 71 mal tê întîfa bûne. Mala Axê di 76 a de ji gund bar kirin. Gund niha dora 40 malî êk li gund û êk li ser bîrê xwe ava kirine dora 40 malî hene. Ji xwe gundê we çend eşîr tê de ne niha? Çend eşîr wek Kurd em eşîra Sorkan e. Em malbata malbata me bi xwe em ji malbata Mîrê Sorkan e û eşîra Omera hene. Ev wek eşîrê Kurdî ji te dibêjim. Meşkîna hene, Sîlka hene, eşîrê Kurdî Omeriya hene. Omerî, e. Eşîrê Kurdî ev in. Eşîrê Ereba li vê de hene, Herba hene, Begara hene, Ziyadata hene. Ew jî mintefe bûne li vî gundî dewletê da wan. Wek me ji te got erd 12,500 dolim erd hatiye belakirin. Ev gund di 86 a di medresa îptîdaî a ji kerpîça lê çêdibe. Di 2006 a de ez çûm Mucem'a Dirbêsiyê min dawa medresak Nemûdê cî kir û medresa Nemûdê cî min şûna wê jî erd jî ji mintefeînê Helêt Lêlûnê kirî. Me medresa Nemûdê cî 2006 a de lê kir. Em cîranê hev in ji destpêkê de û îhtîramek mutebadil nabêna me de heye û va wek te dît li nav gund geriya gişî wan bi kurdî bi me re diştexilin û em jî bi erebî bi wan diştexilin. Ana ev me her dik ereb in ne? Ev her du ereb in. Ev xort Ebdulselam Herb e û Mihemed Tirkî jî Begarî ye. Û Xwedê em mutayîş in wek. Kurmanc bi erebî zanin biştexilin û erebî jî kanin Ew jî bi kurdî diştexilin. Kurdî diştexilin. Û eleqatê me eleqatnî cîrantiyê xweş in bi hev dûr in. Em kêfxweş in bi hev re. Berê oda Mala Axê hebû piştî oda wan çû, piştî Mala Axê bar kirin, xaniya wan bi xwe me ji wan kirî, me ji wan kirî, piştî ku wan bar kir, oda ana min lê kirî, oda ez muxtarê gund im, ode cem me heye. Di 77 de bîr ji mer kolan, dewletê kola. Ew xezanê avê. E, piştî 77 bîr redem çêbû xera bû, di 84 de, di 84 de eyn di Di wefata şairê me yê mezin Cegerxwîn de eyn di wê çaxê bîr ji me re 84 a di kolan. A 84 a dîsa re dim çêbû xera bû ana nuh ji me re yek kolan e 2024 a de bîrek nuh ji me re kolan e. Baş.